Hevdem û herdemê xweş bin jinên ezîz, jinên delal, em boran bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê ji xwe dîz dubare em li gundê Kirbetilî ne. Em dayikek din nas bikin, dîroka wê, çîroka wê çi heye, çi xweyse gavnî xweş di jiyana xwe de avêtiye, em bi hev re derbas bibin û wê nas bikin. Bînerên hêja niha wekî ku me got em cin dayika xwe ne, em bi hev re wê nas bikin ji ku yê û navê wê çi ye. Dema te xweş bi yadê. Dema te xweştir. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wela elhemdullah Xwedê me diqedim te fişarê pîr bûnê emr çûyê. Xwedê emrekî dirêj bi te yadê. Na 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 bira Kurdistan bê sendin bira zarok hevalê me mertah bibin aha xweş ew. Belê. Yadê em te nas bikin navê te çi ye, tu keça kê ye, tu ji kû derê ye? Navê min Xezalê ye, ez ji Tilêlûnê me, navê bavê min Ûsiv e û Cemala Hemûdî li Kirbetilî me, ev eyal li Kirbetilî anî û çêbûne û ma li vir vekirî. Belê. Yadê tu bi xwe ji Tilêlûnê lê niha tu li Kirbetilî zewicî ye. Yanî çawa çêbû hatina te di navbera Tilêlûnê û vê dera? Berdêlî bû yadê. Belê. Ez lamek bû rêber ji me re yekî gund. Erê. Hat got wele ev mal li berdêlî digerin û em jî me bavê min jî li berdêlî bi digeriya malî tune bû. Birê min xort bû bi emir mezin bûbû û me hevdû dî ê xwedî kiribû. Kiribû nesîb. Me hevdû ecibandibû xwedî kir. Yanî berê ev yek hebû jî yanî meselan yekî ku malî tune bû nikarîbû zarokê xwe bizewicanda heger qelem be dawet be li berdêlî digeriya li malbatekê digeriya ku ew jî berdêlî bigerin. Berdêlî û ena wek em qîz di malê de bûn ê vê mala jî qîza wan hebû. Erê. Û xwe li hevdû dîtin û me da hevdû û elhemdulillah me tu xerabî ji hevdû nedî. Ya berdêla nat tune yî. Erê a nema. Ana li hev nakin. Berdêla jina natin. Erê. Ev qelen dixwazin. Ê belkî ji ber ku meselen gelek zehmetiyê berdêlî dît ji bona wilo ev modêla berdêlî rabû ne wilo yî? Erê wele gelek. Yanî meselen yekî ku dayikek meselen jinek baniya ji xwe re û meselen xwişka xwe daba yekî meselen çi te'de li wê jinê bikiraya ew ê li xwe wî jî bikiraya we rê bû. Yanî çi xwendî min û zilamê xwe ji hev tu hez bikira jî û saeta mala bavê min te'de li xwe wî bikirana wê li vir wê malbatê li vir jî li min bikirana wê berdana wê min jî berdanaya. Berdêlî. Erê. Jina berdêlî ne baş bû. Erê. Erê. Ji bo wilo ev modêl niha raştine. Ha ji xwe xortê min re dindir xort û qîzê me re qîz jî yanî nema berdêlî nemayî. Baş wele. Werê baş gelkî baş. Erê. Adetek baş. Yadê wexta tu zewicî emrê te çi xweyse bû? Emrê min 16 17 sal. 16 17 sal. Birayê min mezin bû û bavê malî tune bû. Erê. Ez mecbûrî bûm berdêliya birayê xwe. Erê wele. Berê însan feqîr bû yadê mal tune bû mirtele belkî nikare wila gel berdêlî pir bû berê ha ji bo vê tunebûnê ji bo vî hayû ji xwe re berdêlî didan hev. Carna jî hinka hevdû berra jî dida ne orta ne xweş dibû. Nana ême elhemdullah me em bi xweşikayî bi hev re derbas kir me lê me rokê ji hev nema. Mehbet di orta me çêbû, çûn û hatin, yanî ev bû eyalê malê, her du mal jî. Wexta tu 17 salî, 16 salî zewicî ne zehmet bû? Çawa ne zehmet bû? Mere niza xwarinekê çêkê. Zaroka xwe dî bike. Mere niza zaroka xwe dî bike. Hîn mero zarok û zarokek mero çêdibe. Heya heya çar mehê me qediya bûn jî wellahilezîm me fedî dikir gel mala wan taştê bixwim. Malek xerîb bû ca tu hîn cahil tu nibî qeja ça bi zilam re hev bikê ka wê çawa zaroka bînê wê ça exlaqê wî zilamî bitebiqînê em ê ça bi hev rabin em ê ça bi hev rûnên belkî ez bê rêtî ez cîga jê belkî belkî ez herim wê derê hewa qilê min digihê yanî cahiliyê çawa. Çend zarokê te hene yadê? Çar keçikê min û sê lawikê min e. Giş li dora te niya na zewicî ne? Na welle her kes derkê va zewicî viya li vir e. Ehmed zewicî wa nav hevala li beledê. Ê dinê sê sal eskeriya nîzamê kir wa li Iraqê yê. Keçik jî her kes derkê cem zilamê xwe. Belê. Ez tenê hat xanî malê dima min. Tu tenê mayî. Bes niha tu li mala layê xwe yî. Na welle ez têm cem man bes raketina min gelkî qey xwe çûn û hatina hemû mêvanê min li mala min e. Erê tu tenê li malê yî. Hevjînê te? Tu kes çû rehmetê zû. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bijî. Ez tenê me. Ya Sokinam gelkî cem Silêman e li vir e. Erê. Ê mezin e. Êdî ez vê pirsê ji te bikim, te çi xweyî ser kar di heyata xwe dikirî? Yanî karên heger ê malê be, heger ê çolê be, heger wekî din. Min kar gelek kiriye. Min bi cahiliya xwe min paleya genim kiriye. Wexta genim derket berê me ji xwe re pale digirtin. Derastemasa kêm bû. Û birayekê me bi geceyê bûn berdêlî genim diçinîn bi dehsa û em ji wan taştê dibir min çû gidîş çê dikir gidîşê genim nav nav erdê. Çê dikirin de 15 gidîş me belkî mehkê me me paleyî dikir. Talikê me bi erbana dikişand û dewarê me hebû me gêre dikir û dibû ku dibû kaca me va dikir me genim ji ber dikir me dikir genim. Û muxtar hasila xwe dibir bi hasila muxtêr jî ew tabgiş hasila muxtare jî tê dabû. Û me jî germikê xwe dikişand malê, nifqa mifqê me bû. Yanî halê me pê diqediya xweş bû ha. Belê. Ha me ji xwe xweş Yadê ez vê pirsê ji te bikim yanî dema wexta me got em herin cim vê dayika hanê got wê bi xwe gelek kar ji rêxistinê ji hevala jî kiriye. Em vê jî ji te nas bikin. Ehle û sehle bi we û bi hevala û bi sewala te. Me gelek heval ezab wan re dî. Wê çaxê bi dizî bû, hikûmet bû, bi nîzam bû, bi tirs bû. Yanî carna jêr got îro îro cebhawiyekî bê cem we. Hinek ji Kobanê dihatin, sê çar hinek ji Efrînê bûn, hinek ji van gunda bûn, hinek ji vê mentiqê gişt mala me vedihewiya û muxbirî li me dibû. Uca me ji odakê dibir odakê, ka me digot mêvanên, ka me digot wanê, sewal ji me dikirin. Her roj. Her roj çû esker ser me bû. Elhemdulillah me xerabî jê nedîn. Em hatin girtin. Silêman girtin ber ra didan. Û xwedê min ji wan re kirî qîza min. Min ji wan re nan sêlê dixist. Min ji wan re kaşa jê dikir dikir hemîs. Ew jî gelkî kêfa wan ji min dihat. Hevalê Qehreman, hevalê Ednan, hevalê Kawa, hevalê Sebrî. Wan gi di mala me de mezin bûne. Û hevalê jin jî hevala Dicla bû, hevala Rûken bû, hevala navê wan gelek ji bîra min çûn. Gelek qîz cana cevhak wan çikek wan tedrîbek wan mala me tişê dibû. Min gelekî heval dîne pir. Ez gelekî han ji hevala jî hez dikim hîn hezkirina wê çaxê yê. Pir kêfa min ji wan re tê. Û li cem min bûn. Zarokê min çûn çûn mola jî û dihatin cem li mala me radiketin. Em li mal bana em ne li mal bana. Hundirê kes jî gund nika her kes nedihewandin wey me dihewand. Yani em çika me mala bavê me deriyê wan vekirî bû ji hevala re. Û layê min jî hokirî xalê xwe bû. Law jî derî vekir ji hevala re. Divê me zarok arşê dikir diku em ê zima em ê em ê wan bira bixwînin. Wê çaxê zimanê kurdî hebû wey. Erê. Em ê destê meskê van zaroka weke çik beçikê hewerê wandin. Li odak me hebû. Digo naya digo ew ê min qê zaroka bişo. Wan ji rê bibin. Yanî berê gelkî asê bû qîza min. Û bi Xwedê me xwe ji wan venegirt. Elhemdulillah û şikir. Wele serok hat girtin jî gişa giş reviyan. Ê cebhawî bû betal kir. Ê gem çûn ji bo êlîkarî mêlîkariya hevala em çûn cem wan. Carna nav gund ez digeriyam ez û hevalek. Cem gelek van malan hat nav denê. Xwedê bi wan re bê. Me digot hûn ê hûn ê çîka bidin me fitralî, hûn ê fitra bidin me heval. Ji hevala re yê. Digot em nama em jê derketin em nama ne heval in û em nama ne pera didin. Heval ji wan re lazim in, hatin daketin li Sûrî, heval in. Hinka dida me hinka nedida me. Û êm elhemdulillah me terk nekir. Silêman ji ewil dil êlîkariya wan geriya min tor û min dewlê dewlê wî girt û min xeberata wî girt û min dîrên hêcarkê girt ser me wî girt hundirê me û elhemdulillah û şikir. Û heya riya îro jî heya gi saeta gi ev herb dest pê kir jî dest pê ka herbê jî hevalêk heba hebo hebo daketin ê tirkî jî ev hundir sokina wan. Berê êmey malê bû. Ana êmey tirkî ê jor dadikevin tên wî xanî li wir aîşîn. Li vî hundirê bûn hundirê Silêman bû. Yanî çi civînek çê dibû cana ev gund ev ev metîqe giş a li vê hewşê hewşeyê berê vekirî bû ji her bû. Giş li vir rûniştin me digot va hevalê me hatine va heval daketine. Yanî va wayî va va wa bûyî wa bûyî. Belkî em ji xwe li Kurdistana xwe bisînin, belkî em bi ser kevin. Şoreşa me jî ti tişkî bike bajo ji xwe cîkî li vir bigirin. Yanî ecêb bû. Gelek miletê me ecêb mayî dima. Digot rebenê law digot hatin ma nabê va herb heye. Apoçî ji Tirkî derketin hatin li Sûrî. Wellahî belkî yek meh li cem me radiketin. Na elhemdulillah me tu xerabî ji hevala nedî û kêfa me gelkî ji wan re hat û va kerbetilî giş zanin. Hecî ê nas jî zanin bê çi qend sal. Di bin zilma hikûmeta Sûrî de û di bin tirsa wê de û hevalê me behdile xwarin û me terka hevalê xwe nekir. Û Xwedê rûyê spî da me, cebha wî li mala me çêdibûn, çar derê heft ro, heşt ro di vir de tedrîb jî dibûn qîza min û pîrek jî bûn û zilam jî bûn. Wek ana tedrîbe ana. Aja odak mana hîç derveyî ew e xas a hevala me gir ji wan re ji ewil de hemam û ew metbex û ew ode a wan ba. Em li mal bana em ne li mal bana. Mifta cem hevalê Qehreman bû, cem hevalê Ednan bû, cem hevalê Sebrî bû, cem hevalê Kawa bû, hevalê Hecî kiş dihatin kî ji wan em şûa bû me ji xwe felhetî dikir. Dihat û îro wele hinek hevalê me hene em ê dakevin. Me me yê mifte bida wan digot her wan wê derê. Xwedî karekî min ba em ji wan şer jê dikir. Kêfa min ji ewil ji wan dihat. Birayê min di nav wan de bû, mala bavê min di nav wan de bû. Ez hatim lawê min jî çû eskeriyê çû cem serok û hogirî wan bû û Silêman heya îro jî bû bi tirs û bû bi xof û serok hat girtin û tedî got got kurd kurd mirin got tiştek nema got ha em ser nîşka xwe danê qet û destpêkê jî elhamdulillah got dest pê kirin jî hatin cem me çi xwe hevalê hêja da ketin û hatin dihatin li vê derê li vê de rêberê wan me digot hewa awa Silêman ji wan re dibû. Min jî ji wan hez kir mirokê bêxatiriya Silêman nekir û min negot wê giş hatine ser serê min giş cahil in ya keçikana giş xerîb in. Van vê digot ya dibin qey qîzê min ê birran ya ew digot qey la zarokê min ê birran. Kêfa min gelekî ji wan re hat qîza min. Ew tu sax bî. Belê. Ya dê ja hepkî ji me re qala xwe û hevjînê xwe bik. Jiyana te û wî çawa bû? Rehma Xwedê lê bî yanî. Te bijî. Belê. Quran jiyana min û wî xweş bû. Ez cahil bûm jî û ew mezin bû bi emir. Çi qasî ji te mestir bû? Gelkî ji min mestir bû. Ana rastê me ser elan ne riz gencana dû 12 sala. Cana dê nav çend sala. Mezin bû ew. Cayî tune bû. Ê qîza jin bavê jêr kiribûn ber. Erê. Xwedê gelkî baş bû. Yanî te'da wî li min nedihat. Rokê nego ya te dî cahilê, min nizanîbû xwarin çêkira, ya di çama derkê min tiştek ji bîr bikira, ya min wa bikira. Bi mir dimeşiya wek min. Me li hevdû kir me rokê dilê hev nehişt. Ne qeyd ne vir. A mala bavê min û birayê min hevkî neketin çikar, carkê du daxê li cem wan çêdibû. Bes te'del te nekir vêya? Na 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 na. Vêya tu te'dayî min nedî. Û her heya her ez mezin bûm tew zarokê min çêbû. Tew qedrê min cem wî bêtir çêbû. Yanî qîmetê min cem hebû, xeber rokê ji min re neda. Rokê tê di berê digot zamê berê li pîreka dixin. Hewl lê xistin. Min rokê xistin destê wî nexwar. Min rokê pêvek destê wî nexwar û ne xeberek nexweş ji min re neda. Na welleh me bi hev re emrekî emir bû hat. Na elhemdullah. Me tu xerabî sibê me tu xerabî ji hevdû nedî. Berdêlê em bi carekê du da xeyîdî, bavê min jêr xanî du ode û salon girt kêleka xaniyê xwe, ew zilamê wê xistê nê, got bira tu ser gêjanî çênebe. Ew xwedî zarok û tu xwedî zarok i. Xwedênek berdama dan çêbe me bibehdilin. Na me nekir ew tişt. Elhemdullah çû serî bi me rê û bi Xwedê ve heya niha jî min vê emrî de nê û çavê me li Xwedê û hevalkê me Taba wan li erdê nekeve îşallah hûn ê bi ser kevin û hûn ê binecihin em ê Kurdistana xwe em bimirin hûn bibînin îşallah. Xwedê nekiyade îşallah rok wek îro wê Kurdistan çê bibe yanî heta niha çê bûye denê Kurd hîn bêtir erê wallah cana welê qehreman digot bi Quran çûbû çiyê li çiyê ji min telefonê dixist digot dayikê taba xwe ew nanê te sêlê ew çi te me xwe ji me re helal bike. Wala em şehîd xwe bixwe eyn deh roja belkî min ji bo qehremanan dixwar. Ta ku şehîd ketî li çi. Em çûm sere xwe heya ber hestin hidûdê wî sera me derbas bû. Xwe pê me tê wî geriyan. Ana ê ma wî li gund veşartî ha. Gundê mala bavê wî. Bes tirba wî xemilandin xweşik kirin. Me li wir veşart. Ew dixwesteka ca wî bû. Belê. Ku wez kayê ma rûn bêm ser. Belê. Ê erê welleh heval îca wekî dinê. Gelekî spas ya dê saeta te xweş be. Em şehîdê xwe jî bê guman bi bîr tînin û rehma Xwedê jî li ya bo be. Bîr nakin ê we bin jî û karê dinyê jî me kir qîzamê me pez dotiyê me dewkilayê me rûn hilandiyê me berxdan dikirin me pûş aniyê me ka aniyê tu bê çi herî me kiriyê me dîwar seyandinê. Tu bê çi kar me kirî, karê berê ev bû. Ev karê me ev kar bû. Genim bû, pûş bû, pez bû. Heywan me xwedî dikirin. Me kija mal bikirta êm em giş xwedî me xwe pê xwedî erdê me tune bû. Em bê erd bûn. Me ji xwe re bes xwedî dikir, me ji xwe re kar dikir. Keçikê me çêbûn em ji xwe re pembiya, me pembo membo diçinî. Ca me vê taliyê felehtî girt û xwedî xelas. Gelekî spas saet te xweş bî. Ewil dijî heval ez gelekî ji hevala hez dikim heval ser serê min çavê min. Em malbata me ji wan hez dikin û em şehîdê xwe ji bîr nakin heya em sax bin. Heya em sax bin kula wan şehîda wan xortê delal em ji bîr nakin û înşellah ew xwîn bi erdê dinarin. Kurdistana me yê bê stendin û hevalê me hîn bi ser kevin. Em Serok Apo jî gelkî spas dikin. Em gelkî li ber wî wan orta çar dîwara em gelkî li ber dikevin. Em çika Apo jî ji bîr nakin qîza em ji bîra me nar heya îro jî. Ew oxira û axêrê wê û hezar xêrî riya xwe bibînin û hêviya me ma Xwedê. Hûn hîn bi ser kevin keçikê delal erê welle. Gelek spas saet xweş. Bînerên hêja me li axaftinê dayika xwe jî guhdarî kir. Dayikek pir hêja, pir delal. Dîz dubare em dibêjin silavên hezkirinê ji bona her dayikekê bi xatirê we.